Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Wesselatu wesselamu ala rasûlîna Muhammedul emîn. Seyyidul murselîn ve îmamul mutteqîn ve îmamul muwahhidîn ve îmamul mucahîdîn ve ala alîhî ve eshabîhî ecmeîn. Hemd û sena ji Xwediyê erd û ezmana ji Rebbê alemê Ezze ve Celle re. Selat û selamê Rebbê alemê Ezze ve Celle li ser dermanê derida Sultanê Gula Hebîbê Xweda Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem re. Silav û nêrêzê Rebbê alemê Ezze ve Celle li ser we misilmanê qedr giran re bê. Rehmeta Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser temamê miriyê cemaata hazir giya re bê înşella. Xweda Ezze ve Celle me û miriyê me giya bi rehma xwe kêfxweş bike. Vexwarina tasek ava Kewserê ji destê Pêxemberê ku me pê îman kirî, Nebiyê Zîşan Muhammed aleyhî selatu ve selam, Bike nasîbê me giya. Musulmanê ezîz em ji Rebbê Alemê Ezze ve Celle re çiqasî zêde hemd û sena bikin se, ji Xweda Ediz Ezze ve Celle re ku em çiqasî hemd bikin, şikur bikin, em çiqasî navê Rebbê Alemê zikir bikin, tesbîhatê bikin, wellehî ew nîmetê Xwedê danî me, va şikrê me, hemdê me li hember wan nîmetana kêm e. Xweda Ezze ve Celle berî giya em kirine însan, em şandine li ser rûyê dinyê. Dinya ji me giya re kire xizmetçi. Li ser rûyê vê dinyê em însan in û elhemdulîllah di nava 7 milyar însan de em misilman in. Îslam semede me nîmetê tewrî mezin e. Xweda Ezze ve Celle em pir bi nîmeta kêfxweş kirin. Heger em bêjin ku em rawin nîmetê Xweda Ezze ve Celle li ser defterekê yek bi yek yazikin, Xweda Ezze ve Celle di nav ayetê Quranê de dibêje ku hûn rawin nîmetê Xwedê yazikin, hîn nîmetê Xwedê xelas nebûne, ew denizê ser rûyê dinyê, ew behrê li ser rûyê dinyê gî bûne murekkeb, Ku çiqasa dar hene di nav ormanê li ser rûyê dinyê de, ew darana gî bûne qelem, hîn nîmetê Xwedê xelas nebûne, avê wa behra ê xelas biwê, ew darana ê xelas biwin. Xweda Ezze ve Celle wiqasa nîmet dane me, nîmetê Rebbê Alemê Ezze ve Celle nêne êjmartin. Hukmî me qîmê nake ku em nîmetê Xwedê bijmêrin. Nîmetê Xwedê pir in. Ama nîmetekî Xwedê heye ji her nîmetî mesir e. Elhamdulîllah ew jî nîmetê îmanê ye. Xweda Ezze ve Celle em bi nîmetê îmanê, bi nîmetê hîdayetê kêfxweş kirin. Îman nîmetekî pirî şêrîn e. Îman nîmetekî pirî mezin e. Bes bira em qîmetê vê îmanê zaniwin. Ya Rabbî Elhamdulîllah. Şikur ji te re ya Rabbî te em kirine misilman. Şikur ji te re ya Rabbî li erdê misilmana. Erdekî pênc wexta azana Muhemmedî lê tê xwendin, em hatine rûyê dunê, ya Rabbî hemd û sena ji navê te re, li gundê me cami hene, azana Muhemmedî tê xwendin, misilman bi cemaat nimiya xwe yê înê dikin, misilman bi cemaat nimiya xwe yê wextê dikin, ya Rabbî hemd û sena ji navê te re. Elhamdulîllah em misilman in, ma şeref ji vê şerefê mesir hey, Ma nîmet ji vê nîmetê mesir heye li ser rûyê dinyê va binêrin. Nêzîkê 7 milyar însan heye li ser rûyê dinyê, ji 7 milyar însan nêzîkê 2 milyar însan rêwiyê riya Muhammed aleyhî selatu ve selam in. Ji 7 milyaran nêzîkê 2 milyaran misilman in. Ku Quran di nav ayetê xwe de qale însana dikê se dibêje ku, Ekserun nasi la yaqilun, ekserun nasi la yaqilun. Gelekî însana, pirekî însana aqil nake, pirekî însana hizir nake, nafikirê, duşinmîş nawe. Yanî ekserî însana bûne rêwiya riya şeytan aleyhî lane. Ê elhamdulillah ya Rabbî, şikur ji te re ya Rabbel alemîn. Em hîro misilman in. Binêrin îman nîmetekî çiqasî şêrîn e. Apê Hecî min nas nake, ez jî Apê Hecî nas nakim. Ama elhamdulîllah me îman kir. Îmanê em bi hevdi naskirin dan, îmanê em bi hevdi şêrînkirin dan. Îro ê li vê derê em hanîne arekê îman bû. Wellehî bereket bereketa îmanê ye. Merîfet merîfeta îmanê ye. Ne bereketa min e, ne merîfeta min e. Tu bereketa şexsî min tune. Bereket bereketa Quran û sunnetê ye. Bereket, bereketa nîmetê îmanê ye. Îman mera bi hevdu şêrînkirin dide. Em bi sehabî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve dinêrin. Her yek ji haliyekî dinê hatiye. Bîlal Hebeşî ji Hebeşîstanê hatiye, Selman Farîsî ji Îranê hatiye, Suheybî Sînan, Suheybî Rûmî ji hêla Rûmeliyê, ji hêla Bîzansê hatiye. Her sehabiyek hêleke dinê hatiye. Ji wana yekî reş e, ji wana yekî sor e, ji wana yekî gewr e, ji wana yekî dirêj e, ji wana yekî kin e, yek kole ye, yek efendî ye, ama hatine ketine bin şemsî Îslamê ye. Îslamê rengê wan, zimanê wan, şexsê wan, qusûr û kêmayê wan gî danîne hêlekî ye, bi îmanê ewana li bin şemsiyekê kom kirine. Di bin şemsî îmanê de nolê pênc pêçiyê destekî bûne, destê xwe dane hev e, bi hevdu re bûne birayê. Yanî ê biralixî mera dikê zêde bikî îman e. Berî biralixî xûnê, biralixî îmanê bi me lazim e. Xweda Ezze ve Celle em bi vî nîmetî mezin kêfxweş kirin, seribilind kirin. Nîmet nîmetekî mezin e. Va nîmeta însana, misilmana bi hevdu şêrînkirin didê, nîmetekî viqasî mezin jî bedelekê dixwazê. Nîmetekî viqasî mezin bê bedel nawê. Vê şevê em rewin hatine vê derê, ma me bedel neda, me giya bedel da, me ji wextê xwe bedel da, ji zemanê xwe bedel da, Me ji malê xwe bedel da. Binêrin em ji mala xwe rê ketin, rewin hatine vê derê, me xeyretek kir, em li ereba xwe siwar bûn, me qontaxa erebê lêxist, erebe şixuland, vê şevreşiyê de em hatin, em li vê derê kom bûn, kombûnê me li ser bedelekê çêbû. Bedel li ku me nikanbiya bida, em nikabûn batana arekê. Çira hîro em li vê derê deh mer ne, bira hîro em sed mer wiyana. Her kes nikanê bedelê bide. Her tiştek bedelekê dixwaze, îman jî bedelekê dixwaze. Bedel bi îmanê jî lazim e. Ku Xweda Ezze ve Celle hîro tu bi nîmetê tewrî mezin, tu bi îmanê, bi hîdayetê riziqlandirmiş kirî, îman û hîdayet kire rizqê te se. Va rizqa jî bedelekê ji te dixwaze. Ku Xweda Ezze ve Celle van nîmeta dayê te se. Riya qiyametê li meydana mehşerê hesabî vî nîmetî jî jê ji te bixwaziye. Îro tu misilman î li ser rûyê dinyê heft mîlyar însan hene. Ji heft mîlyar însan du mîlyar însan misilman in. Xweda Ezze ve Celle van nîmeta kire rizqê du mîlyar însan ama pênc mîlyar însana newiye rizqê xwe yê van nîmetî mezin. Madem îro van nîmeta bûye rizqê te yê tu jê xeyret bikî. Hezretî Elî razîbûna Xwedê li ser bê. Diwêjê ku însan gî tev di çêkirinê de, di xulqkirinê de birayê hevdin e. Îro xirîstiyan jî birayê me ne, yahûdî jî birayê me ne di însanlixiyê de, ne di îmanê de ha. Binêrin ummetê Hezretî Muhammed va binêrin. Îro li ser rûyê dinyê ku heft mîlyar însan heyse, heft mîlyar însan gî tev ummeta Muhammed in. Ha hinek ummeti dawet in nolê me, ji wê dawê re dawet kirine, îcabet kirine, ummeti îcabet in nola me. Elhamdulillah me îcabet kir ji dawa Hezretî Muhammed re, ama ê xirîstiyan, ê yahûdî, ê newinî misilman, ewana jî ummeti dawet in, yanî hêviya dawetê me ne. Îro li ser rûyê dinyê ku çiqase însan heyse, însan gî tev ummeta Muhammed in, hinek nola me ummeti îcabet in, ê di jî ummeti dawet in, hêviya îcabetê ne. Hezretî Elî jî dibêje însan gî tev di çêkirinê de birayê hevdin e. Madem em însan gî tev birayê hevdin e, îro heqekî însana jî li ser însana heye. Heqê îmanê jî li ser me heye, heqê wa însanana jî li ser me heye. Gerek derdekî me hewê. Îro Xweda Ezze ve Celle va toximê îmanê kiriye dilê min e. Elhamdulillah bi îmanê ez kêfxweş im, ez muşerref bûme, ez serbilind bûme. Bi îmanê ez bûme însan e. Bi îmanê ez ji xerabiyê dûr ketime. Bi îmanê huzûr ketiye dilê min e. Bi îmanê huzûr ketiye mala min e. Ama hîro însanê bê îman hene li ser rûyê dinyê. Însanê xebera xwe ji îmanê tune li ser rûyê dinyê hene. Hîro ku min van nîmeta tehm kir, gereke derdekî min hewê. Ez vî nîmetî çito bi wan jî tehmkirin bidim. Navî vî derdî jî teblîg e, teblîg. Sehabiyê Resûlê Ekrem eleyhî selatû weselam ji bajarê Medînê derketin. Hatine Eyntawê, hatine Urfayê, derbas bûn çûne Mardînê, Mardînê ra vegeriyan hatine Diyarbekirê, li serê Diyarbekirê ra berê xwe dane Elezîzê, dane Erzurumê, çûne Azerbaycanê. Çûne Qibrisê, çûne Îstenbolê. Li her çar aliyê dinê sehabiyê Resûlê Ekrem bela bûn. Pekî çira derdekî wan hebû? Elhamdulîlah em ummeta Muhammed in. Me ji de'wa Muhammed re îcabet kir. Ama hîro ummet de'wete ye li ser rûyê dinyê. Em herin wana jî de'wete îmanê kin gotin, Ew derdaş xwe re kirine derd, ji welatê xwe derketin, sirf semedê ku însanekî din werê ser îmanê, bajarê xwe, welatê xwe terikandin. Xwedê hewînî ku bav û kalê me natana Urfê, belkî hîro em Ermenî wûn, belkî hîro em Xirîstiyan bûn, em Yahûdî wûn, em li ser riyeke xar, li ser dînekî xaric bûn. Xwedê ji wan razî bê ku em ji sehabiya re çiqasî dua bikin kêm e. Îyadê kurê Xanem, qomutanê sehabiyayê hate Urfayê. Suleymanê kurê Xalid, qomutanê sehabiyayê hate Diyarbekirê. Ew diyarana kirine diyar û sehabe, diyarê Urfayê, diyarê Îbrahîm kirine diyarê Îslam. Ya Rabbî tu rehmê li wan bikî înşellah. Tu me jî di riya wan de meşandin bidî. Heqekî wan î pirî mezin li ser me heye, wana em kaşe ser îmanê kirin. Bav û kalê me dawete îmanê kirin, hal û hereketê xwe hereketê Îslamê wûn, ehlaqê xwe ehlaqê Îslamê wûn, bav û kalê me bi ehlaqê wan va nihêrîn, bav û kalê me jî hatine ser îmanê, mîraseke pire mezin ji tornê xwe ra ji me ra berdan, ew mîrasa mîrasa Îslamê û elhamdulîllah em jî misilman in. Îslam bedelekê dixwaze, îman bedelekê dixwaze, sehabî Resûlê Ekrem va bedela pir mezin bi heyatê xwe, bi canî xwe, bi xwiyê eniyê xwe, bi xûnê bedenê xwe dan. Hîro di esrê 21 de li vê derê li vî memleketî miqedesî xweş ku em jî semede vê îmanê bedelekê bidin se ew ayetê Xwedê dikê ji me re jî nazîl biwê, Xwedê înşela dikê ji me jî razî wê. Heger em ji Rebbê Alemê Ezze ve Celle razi bin se, Xwedê jî dikê ji me razi bê înşellah. Ya Rabbî tu ji me razî biwî, Ya Rabbî tu me jî ji emrê xwe razi bikî. Îman bedelê dixwazê. Li bajarê Mekkê misilman bedeleke pir e mezin didine. Du sal in pêxemberlixi ji Hezretî Muhammed re hatiye. Li bajarê Mekkê muşrîk îşkenceyê mezin li misilmana dikine. Bîlala Hebeşî li ser qûmekê dirêj kirine, kevrê mezin danîne ser zike. Bîlal, Bîlal diwêjin, ya înkar bike ya jî em ê te bi vî kevrî bikujin diwêjin. Tehdît dikin Bîlala Hebeşî. Di bin îşkenceyê zalima de Bîlala Hebeşî pêçiyê xwe dirêje ezmana dike, Ehed, Ehed, Xwedê yek e, Xwedê yek e diwêjê. Ez ji şîrkê berî me, ez ji şîrkê dûr im diwêjê Bîlala Hebeşî. Yekî nola Bîlala Hebeşî jî li bajarê Mekkê bedeleke mezin didê. Navê xwe Hebbabê kurê Ered e. Xwediyeke xwe heye, efendiyeke xwe heye. Jin e, jineke zalim e. Di nêrê ku Hebbab bîye misilman e. Bane peyê xwe dikî, va Hebbaba bêyî xeberê min bîye misilman e. Hele werin em yek îşkenca lê bikin, bira ji riyê xwe dagerê, werê ser dînê bav û kalê me. Radiwin li bajarê Mekkê li wê germê havînê arekî dadidin, kevirê qasî hêkê ciliqa çedikine nav êr, ew kevrana di nêv êr de germ diwin, germ diwin, paşê wa kevrana radikin datîne ser piştê Hebêb. Hebab li ser zik dirêj kirine li ser wê qûmê, wa kevirê di nav êr de germ bûnî, sor bûnî datîne ser piştê, piştê Hebêb şûnê wa kevrana tev şewitiye kort bîye. Hebab îşkenceke viqasî mezin diwinê, damîş nawê, riyekê diwinê xwe digeynê Pêxember aleyhî selam. Tê ba Resûlê Ekrem diwê ya Resûlallah hal û mesele vay, va zalimana mala min şewitan. Ya Resûlallah ez damîşe zulmê va zalimana nawime. Ya Resûlallah destê xwe li ber Xwedê veke bira Xweda Ezze ve Celle qapiyekî ji me re vekê bira em ji vê zulmê xelas bûn. Nebiyê muhterem ew jî çavê xwe şil diwin, bi halê Hebaba dinêrê çav şil diwin, ama destê xwe da tînê ser gurmikê Hebêb, Hebab, Hebab dibêje sebir bike sebir, sebir bike piştê sebrê selametî ye, em sebir bikin se Xwedê em e ji vê tengayiyê derxê firelixiyê Hebab dibêje di wan rojana de sûreke ni nazîl bîye, di nav wê sûrê de Xweda Ezze we Celle Behsa olayeke pir e mezin dike, behsa serhatineke ummeteke kevin dike. Di serê ummetê ber de berê de olayeke mezin hatiye. Di şeş ayetê sureyê Bu'uruc de Xweda Ezze ve Celle qale wê olayê dike. Sureyê Bu'uruc sura Quranê 85 e. Di şeş ayeta de Xweda Ezze ve Celle behsa Eshabul Uxdud dike. Yanî ew misilmanê semede îmanê xwe bedelê mezin danî. Xweda Ezze ve Celle behsa wan dike. Semedê ku hinekî acî hebêb kêm biwê, xulqê hebêb fere biwê, di wê heba di sûreyê Bu'rûc de Xweda Ezze ve Celle qale eshabû uxdûd dike. Suheybê Sînan, Suheybê Rûmî vê olayê Pêxember aleyhî selatû we selam ji me re rîwayet dike. Berê di kîtabê Îmam Turmîzî de derbas dibe, di kîtabê Îmam Muslîm de derbas dibe, di kîtabê Îmamê Ehmedê kurê Hembel di Musnedê wî de jî di va olaya derbas dibe. Di va hersê kîtabê hedîsê de va olayê Pêxember aleyhî selatû we selam dike bêjeyî derbas dibe. Olayê zatî di Quranê de derbas dibe. Hema Quran ji bini de heya sêri qale olayê nake, Resûlê Ekrem ji bini de heya sêri qale wê olayê dike. Quran di şeş ayeta de bi kin qale wê olayê dike, qale eshabul uxdud dike. Resûlê Ekrem di wê heba ummetê berê semede îmanê xwe bedelê mezin didan, zaliman radiwûn ji hesina şe çêdikirin, ew hesinana di nav êr de germ dikirin, Eynî nolê ku çito meriv şê porî xwe şe dikê, bi we hesinana bedenê wan şe dikirin, goştê wan ji hesiyê wan vediqetandin. Hebab dibêje pir îşkencê mezin li ummetê berê dikirin, qale îşkencê ummeteke berê ji Hebabê kurê Eret re dikê. Sûreyê Bu'rûc de derbas dibe ye. Hebab diwê ummetek hebû, diwê di nav wê ummetê de, di nav wî qewmî de qiralek hebû. Wî qiralî digot ku haşa summe ez Xwedêyê we me. Her kesî ji qiral re secde dikir, ji qirêl re diçûne secdê, digot qiral Xwedêyê me ye. Sihîrbazekî qirêl hebû di sarayê de, di qesrê de. Sihîrbazê qirêl hinekî îxtiyar bû. Hate ba qirêl, got qiralê min, tu diwînîye ku ez hêdî îxtiyar bûme. Mirin hêdî ji min va tê xanê ye. Hîro siwa ez ê ruhê xwe teslîme Xwedêyê kime, yanî teslîme te kime, tu Xwedêyê me yî. Siwa du siwa ez dikê bimirime. Hêviyeke min, ricake min ji te heye, tu gêncekî biçinî cem min, gêncekî zekî, gêncekî bi aqil, bira were ba min, ez vî ilmî xwe yî sîhrê rawere wî kim, ez wî ho bikime sîhrê. Ji vê meselê em çi fehm dikin? Demekî sîhîr heye. Ilmê sîhrê ilmekî kevin e. Yekî xwe bide ber ilmî sîhrê, wî ilmî kanê nav destê xwe xê. Semede wê jî di nav ayetê Quranê de Xuda Ezze ve Celle diwê ne'let li ser wan kesa bê ew ê sîhrê dikinî, sîhîr heye. Yanî sîhîr, büyü, car cara li ser me misilmana tê kirin. Di nav erdê misilmana misilmana de jî ê bi vî ilmî re îştîgal diwinî hene, sîhîrbaz hene. Aman ha aman ku we li kê derê sihîrbazek dî ku kê ji we re got ku ez dikê bi fe'lê we va binêrim, ez dikê gelecekê we va binêrim, kê ji we re çi nusqe kiriye, kê ji we re çi niviş kiriye, kê çi kiriye ez dikê pê va binêrim. Hele min de deh kaxeta, 20 kaxeta ez ji te re pê va binêrim, emeliyê wan mekin, win jî bi wan re gunehkar biwine. Ew ilma ilmê sîhrê ye, Xweda Ezze ve Celle ew ilma yasax kiriye, ne'let li serê sihîrbaza de barandiye. Resûlê Ekrem jî dibê ne'let li wan kesa wê ew ê sîhrê dikin, ew ê darin bi sîhrê ve dinêrinê. Hatiye menehkirine ilmê sîhrê, ji vê derê jî em fehm dikin demekî ilmê sîhrê ilmekî pirî kevin e. Ew sihîrbaza dibê gêncekî bişîne, Bira biwerê ba min, ez wî bielmînme elmî sîhrê. Qiral temam diwê ez te ra gêncekî bi aqil bişînim, gêncekî zekî bi aqil diwinê, diwê ti vir û şûnva ti gerî ba sihîrbaz e, got kîjan wextê ji te ra bang kiriye se wê wextê de tu dikê herî, te ho bikê elmê sîhrê ye. Kêfê gêncî xweş diwê, di nav gênca de ez dikê vî elmî zanewime, Vaj min ra şerefeke mezin e diwêjê, siweda ra diwê darê ba sihîrbaz. Malê sihîrbaz li dervayî bajêr e, ku darê cem sihîrbaz, dersê xwe ji sihîrbaz distînê vedigerê tê mala xwe, li ser riyê wî dinêrê ku rahîbeke di hundir malê xwe de îbadetê dikiye, îbadetê rahîb xweşiyê wî gêncî darê li ser riyê xwe ser rahîb jî dikevê, tê cem rahîb diwê va îbadetê tu dikî çi ye, tu ji kê re îbadetê dikî? Rahîb ji qala Xwedê dike, qala pêxember dike, qala Îsa aleyhî selam dike, wê rûyê dînê heq, dînê di qatê Xwedê de gêçelli, dînê xirîstiyana ye, rahîb jî jê re qala dînê xirîstiyana dike. Ê ew gênca hêdî hêdî qebûl dike. Darêye tê ye, darêye tê ye, hêdî tam tê serê dînê rahîb, ama hîn tam di dilê wî gêncî de jî rû neniştiye, Yekbûnê Rebbê Alemê Ezze ve Celle. Rokê dîsa vedigerê têye bajêr e, nola min gotî malê sihîrbaz li dervayî bajêr e. Got tê dikê dest ba derbase bajêr bê, di aveke, çemeke di ber bajêr re dimeşiye, kopriyeke li ser wî çemî ye. Di nêrê me'rekî gir, me'rekî zexm hatiye ser wê kopriyê. Serekî xwe li wê hêlê ye, serekî xwe li wê hêlê ye. Ê milet bi mêr va dinêrê ye, ji wî merî ditirsê ye. Ne kes kanê derbase wê hêlê koprî wê, ne jî kesek kanê ji wê hêlê kopriyê derbase wê hêlê kopriyê diwê. Ê ji mêr ditirsine, kes newerê herê ser mêre jî. Wî gêncî jî hem ilmê sîhrê xandiye, hem jî li ba rahîb meziniyê Rebbê Alemê Ezze we Celle xandiye. Rahîb jê ra qale Xwedê kiriye. Gotiye ku Xwedanê quwet û qudretê Rebbê Alemê Ezze we Celle ye. Li wê derê ew gênca diwêjê ku semedê ku tam di dilî min de îman rûnê, ez kevrekî xwe rakim, ez bêjim ku navê Xwedê ku rahîb qalê kirî. Ku heger Xwedê rahîb qalê kirî heq e se, Va kevra înşela ê herê li şûnê xwe bûnê vî me'rî bikujê, ku me'r were kuştin se ê ji min re îşareteke çê biwê, ez yê tam îmanê bi Rabbul Alemîn bikime. Kevrê xwe radikê, diwê ya Rabbî ez bi te îman dikime ama tam di dilî min de rû neniştiye. Heger nola rahîb qalê kirî ku tu Xwedanê quwet û qudretê, Xwedêyê erd û ezmana yî se vî kevrî ez bi navê te davêm, semedê ku tu jî îşareteke rawere min kî, Bila va me'ra bi vî kevrî were kuştin. Kevrê xwe radikê Allahu Ekber, Bîsmîllah diwêjê kevrê xwe davê, kevr li wî me'rî dikevê, ew me'ra li wê derê dimirê. Îman di qêl ve rû dinê temam diwêjê 100% ez û Xwedêyê rahîb îman dikime. Rokê wezîrekî qirêl heye, kurê xwe nixaş dikevê, çavê xwe kor diwin, ê îxtiyarê sîhîrbazî miriye ew gênca heye. Diwê ez herme ba gênc bira şifayê bidê kurê min, çavê kurê min vewê. Tê va gênc, di wê gêncê delal, sîhîrbaz, hal û mesela kurê min vayê, çavê xwe kor bûne, em hatine ba te, tu şifayê bidî kurê min. Gênc dibêje ku, Xwediyê şifayê Rebbê Alemê Ezze we Celle ye. Dua ji Xwedê re bike, destê xwe li ber Xwedê veke, şifayê ji Rebbê Alemê Ezze we Celle bixwaze, Xweda Ezze we Celle ê hurmeta navê xwe yê şafî şifayê înşellayê bidê kurê te. Çito yanî? Ma xêncey qiralê me Xwedêyê me hene tu qala Xwedêyekî didikiye. Xwedêyê me xwediyê erd û ezman e, hem xwediyê qirêl e, hem xwediyê te ye, hem xwediyê min e. Rebbul Alemîn e ew a. Destê xwe li ber wî veke, şifayê bes ji wî bixwaze. Temam dibêje ez destê xwe vekim, wezîr destê xwe vedike, Ya Rabbî diwê, Ya Rebbel Alemîn, heger tu hey se nola vî gêncî gotî, şifayê bide kurê min, bira çavê kurê min vewin. Xweda Ezze we Celle şifayê didê ke çavê lawê Wî wezîrî vediwin, wezîrê tê sarayê, tê qesrê hinda qirêl kêfê xwe xweş e. Qiral jê pirsikê wezîrê min hîro te xêr e, hîro wecihê te gul û gupik vekirine. Qiralê min hal û mesele vayê, Xweda Ezze we Celle şifa da kurê min. Kî Xweda? Tu qala kê dikî ye? Xwedê we ne ez im. Xwedakî di heye, ew Xwedaya hem Xwedayê te ye, hem Xwedayê min e, hem Xwedayê erdê ye, hem Xwedayê ezmên e. Kî qale vê dike? Va kê ji te re got? Va gêncê sihîrbaz ji min re got. Min jî dua kir, şifa ji Xwedê xwest, te nikanbû şifa bida, Xwedê şifa da diwêjê. Ez bi Xwedê îman dikim, ez Xwedê qebûl dikim, Xwedê şifa da kurê min. Çito tu wer diwêjî, zû vegere, zû wê Xwedê înkar bike, were ser dînê min, min qebûl bike diwêjê, wezîr diwê na, serî min ji bedenê min qut bê ser jî, ez te qebûl nakim. Li wê derê şûrekî li ustiyê wezîr dixe, wezîr li wê derê şehîd dike. Bane wî gêncî dike, gêncî sihîrbaz tê, diwê kê tu hokirî va gotinana, rahîb ez hokirme va gotinana. Herin wî rahîbî winin, rahîb tînin, rahîb jî li wê derê dikine şehîd, gêncê sihîrbaz dimîne. Ya tîye ji wî dînê xwe şinda vegerî, wî xwedêyî xwe înkar bikî, mi qebûl bikî, ya jî axbetê vane li serî te ye dibêje. Gênc dibêje, Heya Xwedayê min emir nekê se pelçik ji darê nikanê biweşê. Tu jî nikanî tiştekî bikî. Ez ê niha re rawere te kime, ka ez kanim ka ez nikanim. Tu vedigerî tu venagerî. Na ez venagerim. Bane eskerê xwe dikê, dest û nigê vî girêdin, têkine gemiyekê bone ortê behrê, di ortê behrê de, nava behrê de dest û niga bîrin çekine binî behrê, bira ji alemê re biwê îbret. Esker wî gêncî dîrin, dest û niga girê didin, li gemiyê siwar dikin, diwene nava behrê, di nava behrê de bi emrê Xweda, behrê li hevdi dikevê, gemi alabora diwê, eskerê qirêl tev dikevine behrê, di behrê de difetisin, bi emrê Xweda Ezze we Celle ew gênca tê xwe digeyînê sahîlî selametê, derê dikevê selametiyê, dest û nigê xwe yê vekirîne, careke din li huzûra qirêl e. Qiral şaş diwê, tu çito xelas bûyî? Xwedê ez xelas kirim divê. Careke din banê eskerê xwe dike. Vayî bîrin, dest û niga girêdin bûne ser qûçeke bilind. Li ser wê qûçê de çekine jêr bira parçe parçeyî biwê, bira gur û heywan goştê wî bixwin. Dest û niga girê digdin, radibine ser çiyake mezin. Godikê wî gêncî di ser wê qûçê de çekine jêr. Bi emrê Rebbê Alemê Ezze ve Celle zelzele çêdiwê, deprem çêdiwê, ew qûça tev dihejê, eskerê qirê li ser qûçê de ser dev û riya dikevine xarê, bi emrê Xuda Ezze ve Celle ew gêncê delal xelas diwê, tê li huzûra qirêl disekinê. Qiral şaş bîye, qiral aciz mayê li ber emrê Xuda Ezze ve Celle, ama nefsê ketiye, şope nefsê ketiye, ji riyê xerabiyê da nagerê. Demek kî hîdayet nîmetekî mezin e. Heya Xweda Ezze ve Celle hîdayetê nekê nasîb se, nola Ebû Cehîl bira meric mucîze re bo wê şehde. Gotin ya Muhammed, a vê hîvê, destê xwe dirêje hîvê kirin, vê hîvê di navê re biqelişîne, di ortê re du ciya bike, we'd bê ku em bi te îmanê bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam got ez nikam bikim, ancax ez îmdadê ji Xwedê bixwazim, Xwedê bike. Destê xwe dirêje hîvê kir, got ya Rabbî tu hîvê bikî di ciya, bi emrê Xweda Ezze we Celle hîv di ortê de qelişî, şequl qemer em dibêjin di nav kîtabê me yê siyerê de derbas dibe, hîv ortê re bû di ciya, wana bi çav û serê xwe Ew hîva werga dî, dîsa jî îman nekirin. Yanî ku Xwedê hîdayetê nekê nasîb se, semede îmanê ku meri xeyret nekê se, meri hîvî jî bi çavê xwe bûnê boş e, meri mî'racê jî bi çavê xwe bûnê boş e. Ebû Cehîl ji mî'racê re jî bû şehde. Ebû Cehîl ji şequl qemer ji hîvê re jî bû şehde. Ebû Cehîl pir tişta re bû şehde, ama şehdelixi tenê ne bes e. Car cara yek misilman dibêjin ku malê me li hindê Ke'bê bîya, em li hec batana rûyê dinê, em li tenişta Hezretî Muhammed bîyana, di dewra Hezretî Muhammed de em misilman bîyana, em sehabî bîyana, em jî enolê sehabîya derketana Bedîrê, em jî derketana Uhudê diwêjin. Ama ez jî ji wan re diwêjim ku binêrin, di dewra Pêxemberê Xwedê de Ebû Cehîl jî hebû li bajarê Mekkê. Qasî ku malê Ebû Cehîle nêzîke Ke'bê û Malê tu sehabiya ne nêzîke Ke'bê û şert ne nêzîkbûnê malê merayê, şert nêzîkbûnê dilê merayê. Xweda Ezze ve Celle vî dilî nêzîke camiyê bike. Yaw filan kes tu çira nêyî camiyê, azan tê xwendine. Yaw xocam seyda malê min e li wê hêlê gund e. Erê malê te yê dûr e camî ye ama dilî te ji malê te zêdetir dûr e camiyê ketiye. Şert dilî mera nêzîke camiyê wê. Yanî ku dil nêzîke camiyê newise Nola Ebû Cehîl bira malê te nêzîke Ke'bê wê boş e. Hîdayet di navê destê Xweda Ezze ve Celle de ye. Xweda Ezze ve Celle va hîdayeta kire nasîbê me. Gerek em jî qedr û qîmetê vê hîdayetê pir rind zaniwin, semede hîdayetê jî xeyret bikin. Ew gêncê delal diwêjê ku Qiral, tu nikanî min bikujî. Çiqasa eskerê xwe tu kom kî, tu fermanê min îmze kî, tu min bişînî navê behra, tu min rakî serê quça jî tu nikanî min bikujî. Bes ez ê riyekê rawere te kim, ku tu wê riyê ku min rawere te kirî teqîb bikî se ancax bi wî şeklî tu kanî min bikujî. Ewa çi ye? Tiye Sweda li meydanê bajêr milet gî kom kîye, Bira alem teve jin û mêra, zar û kala bira gî kom bin, li wê meydanê tiye min jî darekê de girê bidiye. Gote ez ê darê de girê dam, tiye derbas bî li qarşiyê min bisekinî, tiye oqekê destê xwe kî, wê oqê wê yayê tiye kaş kî, gote dikê berdiye se, berî ti berdî, tiye bê ku bi navê Xwedayê vî gêncî pê îman kirî. Tiye werga bêjî wê oqê berdiye. Yanî bi navê Rebbê Alemê tiye bêjî, tiye wê oqê xwe berdî, ew oqayê li min kevê, li wê derê ez ê bimirime. Wekî din mirina min tune. Kêfê qirêl xweş diwê, diwê va bi destê xwe xadikê bikê qurban e. Temam, bane telalê xadikê, derkevine meydanê bajêr bang kin, bigine hawar bêjin ku Sweda li filan saetê qiral diwêjê ku bira alem gî li vê meydanê kom bê, dikê edamê wî gêncî rawere wekê ye. Ê alem jî ye meraqlî ye, berê alem meraq dike, alemê berê pir tişt bihîsine, alemê kerametê wî gêncî bihîsine, di nav behrê de eskerê qirêl çito mirine alemê bihîstiye, alem meraq dike, ecew va gênca dike bi destê qirêl werê kuştin yan nê kuştine. Roja din alem tev li meydanê kom dibe. Ew gêncê delal, gêncê misilman, îman bi Rebbê Alemê Ezze ve Celle kiriye, îman di dilê wî de rûniştiye, îman însana dike însan, îman însana dike sultan, îman li qarşiyê xerawiyê, li qarşiyê şeytên qalxana tewre mezin e, ji wî gêncî re jî bûye qelxaneke mezin e, kes nikanê deste wî gêncî bideye. Gênc di darê de girê didin, qral derbase qarşiyê gênc diwê, Oyê xwe yayê xwe kaş dike, ox kaş kiriye, tam dike, rimêlê bavê ye. Dibêje ku bi navê Xwedayê vî gêncî pê îman kirî. Alem tev dibîsiye, qral çi dibêje? Qeyne qral dibêje ku Xwedê ez im. Em jî dibêjin ku qral Xwedê me ye. Ama qral dike oxê bavê dibêje ku navê Xwedayê vî gêncî îman kirî. Bi devî xwe ispat dikiye yekbûnê Rebbê alemê. Demek kî Xwedêyekî di heye. Ku wê oqê ber didê, oq tê li bedenî gênc dikevê, li wê derê gênc şerbeta şehadetê vedixwe. Gênc bîye şehîd e. Gênc bû şehîd, gênc mir. Qral di hundirî xwe de diwêjê ku temam e, min dengê vî gêncî temiran, ez ji vî belayî mezin xelas bûm. Di dilî xwe de wer diwêjê, kêfê xwe yê xweş e. Ku gênc li wê derê Allahu Ekber diwêjê, diwê şehîd li ser şehadetê wî gêncî Alem bi hev re diwêjê ku La îlahe îllallah Îsa Resûlullah, Resûlê Xwedê Îsa aleyhîsselam e. Li wê derê alem îmanê bi Rebbê gênc dike. Li wê derê yek diwê şehîd e ama hezaran kes ji xewê xefletê, ji xewê mirinê payî diwê, hişyar diwê ye. Yanî gêncek alemekê hişyar dike, gêncek gundekî radike ser nigayê. Hîro misilman çira nêne guhêrandine hûn ji vê derê fehm bikin. Gêncê me yê nola wî gêncî ye ku însana ji xewê rakinî tune ne. Xocê me yê ku gundiya hişyar bikinî tune ne. Mixtarê me yê ku ziqaxa mehela deyîş bikinî tune ne. Reîsê me yê ku welatekî, dewletekê biguhêrin tune ne. Îmamê me yê nola Îmam Umer tune ne, semedê wê ummet çekî duzenekê nadê xwe, semedê wê ummet ehlaqî xwe yê neyî rind nikanê biguhêrê, semedê wê ummet ji xewa xefletê ra nawê ye. Li wê derê alem tev ji xewa xefletê ra diwê, qral dinêrê ku tev bi hev ra bûne misilman, min heriya kê serê xwe kir, çavê min rijiyano, Min got ku ez ê çavê vî gêncî birjînim, ez ê dengê îmanê bitemirînim, dengê îmanê hîn zêde gur bû. Dikê çito bû wê, ez heriya kê serê xwe kim? Dinêrê ku ew temaşevanê li wê derê gî tev bûne misilman. Hema gazî eskerê xwe dikê, hele zû korta bikolin di wê korta. Kor têne kolandin, zemanekî li hêlê me ku dikê dexlê xwe veşartine digotin çe'l. Çe'l kerîmeke erebî ye, kort dikolan, yanî eshabul uxdûd li wê derê korta çe'la dikoline. Çe'lê xwe kolan, de got va çe'lana tu ji dar kin, tu ji dar kirin. Got kî diwêjê got me bi Rebbê vî gêncî îman kiriye se hûn ne ser wê çe'lê wê kortê de êri dadin teve ser dev û riya çekine nav êr. Got ji vegeriya riyê xwe af bikin. Got venegeriya çekine nav êri bira bişewitê. Nemrûd li welatê Urfayê got çito Hezretî Îbrahîm çekine nav êr, li wê derê jî ew Nemrûda, ew qirala wa misilmanna dikê çekê nav wî arî ye. Ê misilman dikevine nav êre, qebîle qebîle, du du, sisê, çar, pênc bi hev re ser dev û riya dikevine çe'lê ye. Di nav wî arî de dişewitine, ama ji îmanê xwe venagerine. Îman di qelbî wan de rûniştiye, rûniştiye. Hîro ku em dikevine tengayî, qasî pozî derziyê zirar ku dikê xwe megeynê se. Em îmanê jî bîr dikin, îslamê jî bîr dikin. Malesef Xwedê me îslah bike. Dîn, îman tev bîye menfaate, tev bîye pereyê. Ama îman ku di dilî me re de rûnê se, tiştekî şûnê îmanê tu ji bikê tune, meri semede îmanê xwe kanê ji serî xwe derbas biwê. Ewana serî xwe derbas dibine semede îmanê xwe, çimkî îman di qelbê wan de rûniştiye, tam rûniştiye îman. Çe dikine êre, di nav êr de dişewitine, kesek ji riyê xwe ve nagerêye, çe kirin, çe kirin, çe kirin, sire hate pîrekekê û zarê pîrekê. Ew pîra û sê zarê xwe hene. Kort kolane, çe'leke fireyê tiji ar kirine, vegere diwêjê ji wê riyê xwe, nadiwêjê ez venagerim. Zariyê xwe yê danzdeh sêzdeh salî ewana jî venagerin. Desta dîrin çe dikine nav êr, zariyê mezin, ew zariya li pêşe çavê diya xwe di nav êr de cayîr cayîr dişewitê. Destê zariyê di diya dîrin wî jî çe dikine nav êr, ewa jî di nav êr de di wê çe'lê êr de gurregurrê êr e. Qirçeqirçê donî yaxê hestiyê wî tê ye, canê wî tê ye, goşt şewitiye li pêş çavê dê, ama dê gavê şinda ra nanê ye. Îman kiriye bi Rebbê Alemî Ezze ve Celle, îman bedelê dixwaziye. Wana bedel semede îmanê xwe dadiye, hîro li vê derê li gundê Adiyamanê em qale îmanê wan dikine. Pekî çî me hey, sweda dikê bi çi qale me bikine? Wana bedel da qale wan kirin. Got em bedelekê kanûn bidin, sweda dikê melaîket qale me bikine înşellah. Ya Rabbî tu rehmê li wan bikî. Ketine êr, her du zarê xwe şewitîn, sire hate wê pîrê û bewikê xwe di qundaxê de. De got hîdo vaya ji êr natirsêye, ji arî çelê natirsêye, hele sîtileke wayê mezin hûn in, tijî yax kin, deynine ser kuçka ser êr, êr berê din bira yax di tê de biqijirê. Tijî yax kirine ew sîtila, ew yaxa di sîtilê de qazanê de fiqur fiqur dikelêye, de hadê diwêjê, şinda dagere, bi te û bewikî te tev em dikê çekine sîtilêye. Ew pîra tam ku gavekê şinda radinê, ew qudreta îlahî ye ku Hezretî Îsa eleyhî selam di hemêza dayîka xwe Meryemê de şorê kirin dayî, qudreta îlahî wê bewikê jî di hemêza dê de şorêkirin didê. Diya min şinda ve megere. Diya min bêje bîsmîllah xwe çeke, înşellah Xwedê ye me xelas bike. Xweda Ezze we Celle got çito ew ara ji Hezretî Îbrahîm re kire baxçê gul û gupika, Ji wan re jî dikê bikê baxçê gul û gupika ye. Got na ez ji şinda ve nagerim, tu çito dixwazî wer bike. Ez dikê te û bewikê te tev çekime êre. Rica ke mişte hey qral, tu dikê me çekî ye, dikê di vê derê de goştê me tev bihilê, hestiyê me dikê di nav yaxê de bimînin. Got paşê we hestiyê me çekirin, hestiyê min û bewikê min tev têke tirbekê, ez vê tenê ji te dixwazim. Qral dibêje temam vê gotinê te em ê hûn neşûnê ye. Madem tu min qebûl nakî, esker no divê desta bîrin çekine wê sîtilê. Destê wê pîrê û destê bewikê dîrin, bewike di hemêzê de serê dev û riya çe dikine nav sîtilê yaxê. Di navê sîtilê yaxê de qaje qajê wê dayîkê ye dişewitê ye, bewike dişewitê ye, bewikê dê tev di sîtilê yaxê de dihiline. Hiliyan li wê derê bedeleke wiqasîye mezin semede îmanê xwe dan. Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam got qala wan dikiye çavê xwe şil bûne, bi xwe re digiriye û qala wan dike, Hebabê kurê Erecî ji gotinê xwe poşman bûye, ew jî digiriye çavê xwe şil bûne, ar bi hindir ketiye, Ya Resûlallah temam diwêjê em ê sebir bikin li hember îşkenceyê. Va zalimana û misilman li bajarê Mekkê bedelê didine bedelê, ummetê berê jî bedel dan, eshabê Kehfê bedel da, va olayê ku min qalê kirî, Quran ji van re dibêjê ku Eshabul Uxdûd hevalê heve çe'lê, hevalê heve kortê, hevalê heve arê di îçî kortê de. Quran qala wan jî dike, Quran qala ummetê berê dike, bedelê wan dike, bedelê pêxembera dike. Yanî her misilmanekî semede îmanê xwe li ser rûyê dinyê bedelek daye, gerek em jî semede vê îmanê bedelê bidin, hinekî ehlaqê xwe biguhêrin, di ehlaqê me de yek hereketê me yê tersê îslamê hene se, Gerek rokê pêş de ew ehlaqî me bi Îslamê tiji biwê, ehlaqî me li ser Quran û Sunnetê bê. Ya Rabbî ti temelê ehlaqê me giya bikî Quran û Sunnet, ti me li dor Quran û Sunnetê komkirin bidî. Ya Rabbî ti rehmê li Eshabul Uxdudê bikî. Îmtihanê wan îmtihaneke mezin bû, barê wan barekî giran bû. Ya Rabbî ti wî barî giran li piştê me nekî, îmtihanê wiqasî mezin dernexî pêşiya me. Wa axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Riza elillah. El Fatiha ma'as salawat.